Hejmara 594 an ji rojnameya Kurdistan hate derxistin. Tê de hejmarek babet û bi herdu zimanên Kurdî û Erebî hene. Manşeta sereke di rûpela yekem de ji beşê Erebî yê rojnameya Kurdistan derbarê berdewamiya çekdarên PD di neçarkirina PD ji keçên jêr 18 salî re di nav leşkeriya xwe de yên ji aliyê heman rojnameyê navê rahînengehên mirinê lê hatiye kirin. Raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di rûpela duwem de hatiye belavkirin, di bin navnîşana Encûmena Niştimaniya Kurdî bi gavên bawerîkirî di pêwendiyên xwe yê diplomasî de pêş dikeve tevî astengiyên PYD. Nivîskar Mervan Kûsa babetek derbarê bêparên regezname û nasnameya welatîbûnê li Sûriyê belav kiriye û tê de dibêje, Kurdê Sûriyê yên bê nasname biyanî ne di welatê xwe de. Rojnameya Kurdistan Ronî berdaye ser rewşa şagirtên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê tê de nivîskar Îdrîs Salim dibêje, ku pêşeroja wan xwendekaran ne diyar e di bin sîbera edyolojî, raman, felsefe û parçebûn û cudabûna partiyan de. Serbarî wan babetan, hejmarek babetên din yên siyasî hatine belavkirin derbarê xiyaneta 16 Oktober li Herêma Kurdistanê û destnîşankirina Berhem Salih ji bo serokatiya Iraqê hatine belavkirin. Heman rojnameyê salvegerên her yek ji Nemir Nûreddîn Zaza û Apo Osman Sebrî hatin bibîranîn, serbarî hejmarek babet û nûçeyên din yên siyasî, rewşenbîrî û hunerî. Di beşê Kurdî de ji rojnameya Kurdistan hejmara 594 an de ku bi tîpên latînî tên belavkirin, hejmarek babetên cûr bi cûr hatine belavkirin ku babeta sereke di rûpela yekem de ji bo biryara PYDya nû derbarê daxwaza serrastkirina fêrnameyên bizîşk û dermansazên Rojavayê Kurdistanê ye û navnîşana wê babeta ku ji aliyê Cemîl Îsa ve hatiye nivîsandin dibêje, PYD dixwaze bizîşkên mayî ji Rojavayê Kurdistanê derxîne. Her di beşê Kurdî de hejmarek babetên cûrbicûr hatine belavkirin, mîna serbestberdana terorîstên DAIŞê ji aliyê PD ve, serbarî hejmarek nûçe û babetên dî yên cûrbicûr. Hejmara 594 an ji rojnameya Kurdistan niha li ber destê xwînerên xwe ye ku her du heftiyan hejmarek tê belavkirin.